Rêya rast û dirist. Ser ji xew rake binêre ro ji bircê da dere. Guh bi dêre çarkenarê te bi halan û şer e. Zanibe ey miletim ev dem ne ya razan û xew. Ev dema gurmîn û ceng û tîp û top û leşker e. Sed wekî Guhderz û Ristem wan bi te dengdan cihan. Ma ne şerm e ku tu îro maye bê mîr û ser e. Pir nexweşî ev 200 sal bû li te jana zirav. Şêx û axa bûne mîkrob ketine laşê tey zer e. Dijminê mestir ji van bê xwendin û nazaniye. Korî û nayektî û bêbextî zanim sê ser e. Ev welatê wek bihişt bû, bûye zindan kûr û teng. Dîl û gerden xwarî tê de bê şibak û pencere. Ev çi ye ey miletim? Bê dost û dijmin bê jimar. Rêçika ku şêx û axa dane ber te tê mere. Şêx ne dilxwazê te ye, lê rênc berê navê xwe ye. Tekyexana wî divê ku tê hebin çend kerker e. Ew bi xwe parsê dike. Kengê Xwedê wergotiye. Ma keramet tizbî ye yan tang û top û qumber e. Xaniyê axê mezin herdem di ser gund re bilind. Lîs û hêlîna dizaye wek şikefta sêder e. Ma nebes ey miletim, van rîp û xapan berde zû. Ev rêya rast û dirist e bes cegerxwîn rêber e.